Bi helkefta dehemîn salvegera damezrandina Hêzên Ewlehiya Navxwe yên Jinê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên din ên Bakur Rojhilatê Sûriyê li bajarê Reqayê ahengek hate birêvebirin. Tê de behsa rewşa jinê hate kirin ku tevlî kar û çalakiyên siyasî, diplomasî, civakî, aborî, leşkerî û ewlehî bûye. Li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di dema salên şoreşê de jinê gavên mezin avêtine û tevlî hemû meydanên siyasî, dîplomasî, civakî, leşkerî, ewlehî û rêkxistinî bû û tevlîbûna jinê bi hişyariyeke kûr û cewherî û vîneke xurt bû. Êdî bi rêya vê tevlîbûnê wê dikarîbû hişmendiya civaka cenderî derbas bike û bi roleke dîrokî rabû di warê peydakirina ewlehî û aramiyê de her wiha bi roleke dîrokî ya mezin rabû ku jê re li gorepana Sûriyê û derveyî wê jî bê hêjmartin. Hevseroka Encûmena Cîbicîkara Rêveberiya Xweser şanaziya xwe bi pêşketina jinê û hebûna rola wê li wan navçeyan nîşan dide. Jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi qurbaniyên xwe û karê xwe yê berdewam bû sembolek û serkirdeyek ji şoreşa civakê re. Şoreşa civakî tê wateya ku têgehên kevnar ên civakê bêne guhertin û nêrîna civakê ji jinê re bê guhertin û her wiha nêrîna jinê li jinê bi xwe bê guhertin û ji navbirina bîrdoziya ku li ser wê hate sepandin ku jin afirîdeyeke lawaz e, pêwîstiya wê bi guhdan û parastinê heye. Sêhe Hezîrana 2024 an dehemîn salvegera damezrandina Hêzên Ewlehiya Navxwe yên Jinê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên din ên Bakur Rojhilatê Sûriyê bû, bi wê helkeftê jî ahengek hate birêvebirin û tê de hejmarek ji aliyên pêwendîdar bi wê helkeftê beşdar û amade bûn.